Heyraxê her maye qewmê Kurd zeman Aşikê û danayê topê zeman Aşikê û danayê topê zeman Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Koy giştî 403 amade 403 kol amade bi derçonê gewre. Bijî Kurdistan! Bijî Kurdistan! Bijî Kurdistan! Komeka polîsan ku hatine belavekirin ser du grûpan, grûpê yekê ji çar kesan pêk didin yekser lê berev bi serê du polîsên din ser çokên wan lê rabneve û demance destî de da ku pişkinînan nîva trombêlê bikin û bi vî şêweyî ev tawanbare dê ji nava trombêlê hête der û ziyanê bigehîne polîsan û bi vî rengî tawanbar dê hête veguhastin bo cihê lê hatiye daxwazkirin. Wekû diyar mefreza polîsa hatiye danan û yê pişkinîna trombêla dikin. Êk ji wan trombêlên henî yên cadê dihat ev e nêzîkî mefrezê bû. Wisa diyar e nerawestiya û xwest birevîtin lewra jî yekser polîs li trombêla xwe siyar bûn û neşê ji destên polîsan qurtar bîtin. Vî şêwazî tawanbarê henî lê hête desteserkirin. Ji nava trombêlê bihête der û dîv de jî bi çend rêka polîsên amade dên pişkinîna trombêlê kin ku li destpêkê dê bonedê trombêlê hête vekirin û agir ji trombêlê hête birîn. Hejê bijîn ev polîsên henê yên hewaratnê dîsan polîsên çalakiyên medenî û siwat li jêr serperiştiya mamostayên taybetmend hatine fêrkirin. Çalakiya dîv de dête pêşkêşkirin ya zêrevanên kesayetiyên taybet e. Kesayetiyên taybet serokên welata, serokên herêman, dîsan serokên hikûmet û serokên parlemana û wezîran û çend kesayetiyên dîtir vedgirîtin ku ev kesayetî henê yê taybet ji layê zêrevanan ve tête parastin ji sê xalê xirvebûnê dikin daxwaziya xwe gihande vî berpirsê henê yê paye bilind da ku bo bête cihînan lê wisa diyar e armanca van kesên xirvebûyîn gihandina ziyana bo vî berpirsê henê yê paye bilind lewra yekser zêrevanên taybet bi rêkên xwe yê taybet kire di nava trombêlê de û veguhest bo cihekî din. Ev kombîne yasayî niye, dawa li hewe dikin belave lê bikin. Ta niha hewa belave nekirdiye, niha polîs karê xwe diket û belave bi hewe diket. Piştî bizava êkê sernegirtî û bilindgoyê daxwaz kirî ku verevin û neverevîn, dîv da efserê serperiştiya bê hêza henê diketin dê berev van xirvebûyan çîtin da ku bizanîtin merema wan an ku armanca û daxwaziyên wan çi ne. Piştî ev rêza henê hatiye berhevkirin yên pişta wan wekû pîta T tê diristken da ku bine palpiştî bo wan û êkser û ji neşkekî ve çend polîsekî ji wan dê ji nav derkevin ji bo desteserkirina kesê serkêşiya vê xirvebûnê diketin. Nûke rêga çarem du mahiyê dête bikarî an ew jî bikarînana avê.